Gundê Tenûriyê ji aliyê xedemata tu çawa yî? Xwedê çi xedematê wî nîn yanî ev du hey sê hey ya yanî ne yanî tu kesî nabîn ne mesûlekî carê ne be me tu kesî nedît hema va eh ez bala me ev sê çar heyva li vê dê lo yanî kesî ku xwe bidê berê nîne xedemat madûm in ji binî bi xwedê. Em dixwazin yek kesê muxtes vê zibalê bînin zarokê me hemû nexweş ketine axî. Şev û roj ser textora ne û xwedê û îmkanî jî zayîf in. Em dixwazin kesê ku me bîne dengê me bigihê walo. Ku alîkarîkê bi vê zibalê re kin musaedekê terektor re aliyat ne bişên vê zibalê hilênin. Yanî ber êşê milet re bin lo. Ê xwedê. Sebeb çi ye zibale li vir kom bûye? Ê nîne derna avêtinê got bêjê nînin yanî. Kay avêjne ku dê. Got berê te avêtine dûr qey erd firotine alemê û kirine mezare me nawa kirine. Dûr êvê ced bê geh bê mazot nîne. Yanî xedebatê wa nîn ji binî jî lo. Ne belediyê ne yanî sê çar heyve me ha va tu dibînî. Û gund hewîrdor û lo ne got ev der tenê û lo. Em dixwazin helekê ji vî tiştî here bîn. Baş e, we ji belediyê re wexta we got, we nîqaş pê re kir, vay zibala me wilo yî çi ji we re gotin? Ê belediyê xwe nadê ber çi, kesî mesûl bê, mesûl im ser vî tiştî disekinê nîne yaxî. Yanî tê çê cem vî ê bê mazot nîne, tê çê cem vî ê bê cih nînin. Yanî kesî ku xwe bidê ber xwe bikê mesûl ji vî tiştî re nîne. Ev zibala çiqa te'de li we kiriye? Ê bi xwe dê bi tu dibînî zarokê me hemû nexweş in û hemû êşê wan e ma. Xwedê zarok in, me dileyîzin, me dibikê nekê nikarî me niha zaroka ji va da bikê me ne wilo. Tên û bêhna nexweşiyê û dû dikin û agir e û bêhna yanî tiştê pîsî ye ev e lo.